Wek YPJ 2014 êrîşê ku li ser Şengalê çêbûye, li wir ew soza ku me daye ji bo ku em gelê xwe yê Êzîdî, gelê xwe yê Şengalê û bi taybet jin û keçên Şengalî em wan biparêzin, ew soza ku me daye em ser wê sozê bûn. Û heya roja îro bi rizgarkirina bi yanî wefa ne car ne keça yekê û ne yê dawiyê ye. Ew soza ku me daye ji bo jinên Şengalê, ji bo keçên Şengalê em ser wê sozê ne. Helbet heya ku keçekê Êzîdî destê terora DAIŞê de heye, em ê tekoşînê xwe bilind bikin, em ê tekoşînê xwe mezintir bikin. Helbet îro jî em ê wefa keça Êzîdî, keça xwedî dîrokekê, xwedî nasnameyekê, xwedî dînekê û koka ku dîrokî Êzîdî em ê radestî hevalên xwe Şengalê bikin. Ew jî bi rolê xwe yê ku dikeve ser milê wan radestî malbatê wê bikin. Ji bona me em carek dîtir wê şanaziyê, wê kêfxweşiyê em wefa radestî hevalên xwe dikin û em wê sozê dubare dikin. Çawa îro ji me wefa rizgar kirin, em ê keçê dîtir yê Êzîdî jî rizgar bikin. شكرا. رسالتي إلى بنات اليبيجي، شباب اليبيجي، ساعدوني، انقذوني من بين يدين الظلام الدواعش. قالك ممنونة على اليزيديين على اليبيجي ساعدوني. شكرا لكم لأن ساعدتوني، نقذتوني من بين يدين الظلام الدواعش.